میسالا هری خوشک رسول اکرمه ری و ریبازا مؤمن حیاتا پیغمبره او قاصد رب عرض و آسیمانه او رحمت جبو عالمانه او خاتم پیغمبرانه ده هر دمیده او ریبر و ریزانه سیرا نبی ودبه جزیره عربستان پیغمبر خدا بزارکی شیرین بودده ناسکرین او ناسکرین دبه حسکرین سیرا نبی ریا و رونید که وج پیغمبر و حیاتاوی خبردار که سیرا نبی. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلاف خدا لسروب تماشاوان هجا دو صحبت أخوي در باسبوی ده ما بحثا تاریخ نبوت کربو جنوح علیه السلام حتی تاریخ نبوت مدست بکره بو انشاءالله ایرو صحبت خود برنامه خود اما جیه گو مابون صحبت خود بردوام بکن بله تماشاوان هجا ایرو انشاءالله اما صحبت خود بحثا آوابونا باجار مکه درکتنا آوا زمزم بکن آوابونا باجار مکه تماشاوان هجا د تاریخ انسانیت ده لگوری روایتا باجار اولی گوهاتی آواکرن باجار مکه یه مکه پیچوکا توحید گزرگاه تف پیغمبر آیه قلب مکه مشرق مکه جی بگمان کعبه یه لگوری روایتا ایگو اول کعبه آواکریه جناوا انسانا پیغمبر یکم İnsan yekam Nuh Adem aleyhisselamı dve derbarede hadisek ji Ebu Zer Gifari'yi gohati rivayet kirin hayi Ebu Zer Gifari dbeji rojaki ez li bar Resulê Xweda rûniştî bûm min jê pirsî migo ya Resulallah bajarê ewilî got li ser rûyê erdê hatî avakirin kîjan e دبی پیغمبر علیه السلام جمر گو ای ابو ذر باجاره یکمی گل سر روی ارده هاتی آوا کرن بگمان باجاره مکه یه بردوام ده که ابو ذر غفاری دبی پیغمبر خدا بردوام کرد گو پشتی آوا کرنا باجاره مکه بچل سالی جی باجاره قدسه هاتی آوا کرن یعنی مسجد اقصا جی پشتی آوا کرنا مکه بچل سالی هاتی آوا کرن. اف جی ددرهدان گو براستی جی باجار یکمی گو هاتی آوا کرن سر روی ارده باجار مکهی. چونکی مکه بسدم گوی د پیشروجت ببا گزرگاه تف پیغمبرا و ریا کروانتی جگلک رسول و نبی ار بکرا دوی گو باجار یکمی بهات آوا کرن. کعبه شریف بگمان ریا کروانتیه جگلک رسول و نبی رکریه بس پشتی توفانا نوح علیه السلام جه کعبه وندا بوی چونکی توفانا نوح علیه السلام توفانک جیهان شمول بو یعنی توفانک توی جیهان دا بو برخوا بوی سدمه جی به توفانر گلک باجار و باجاروک گلک گند خرابونه کعبه جی باجار مکه جی جوه توفانه نصیب خوگرتیه او جی برانبری ارده بویه توفانه نوح علیه السلام ره جارا دویمی کعبه هاتی آواکرن دما ابراهیم علیه السلام دیه یعنی آواکر کعبه دویم ابراهیم علیه السلامه دی سالگوری روایتا ابراهیم علیه السلام دما جبابیل هجرتی فلسطین دکه بپیرکک بجاریاک بناوه هاجر را دزوجه demek derbastı bi müşvarek derbastı bi kurekivi binave İsmail aleyhisselam duvalede. İbrahim aleyhisselam
piştî got İsmail aleyhisselam çê dibe bi mişwarekî gelekin radibe kurê xwe İsmail û pîreka xwe Hacer digire berê xwe didi cihê got niha bajarê Mekê lê hatiye avakirin. Yani berê xwe didi çolek ji Çolistanê Erebistanê diçe cihê niha got Mekê lê ava bûyî İbrahim aleyhisselam pîreka xwe Hacer û kurê xwe İsmail li Mekê bi cih dike. Qûtê wan datîne, ava wan temîn dike, rojekê dudal bawan dimîne, pişt re radibe ji Hacer re dibe lazim e ez dîsa vegerim Filîstîn. Dema got wê ji ba diyama Hacer bidire, diyama Hacer gazî dike dibe biskin, İbrahim aleyhisselam disekine. Diyama Hacer jê dipirse, dibêje ey İbrahim, anîna me yî verê gelo biraya te yî yan jî bi emrê Rabê te yî. İbrahim aleyhisselam dibêjî bêguman anîna we yî vê çola xalî bi emrê Rabê min e. Yani bi talîmata wehyê min ve aniyê li vê çola xalî bi cih kiriye. Li ser vî awayî dema got diyama Hacer fêm dike bi emrê Xweda li wî warî li wê çolê bi cih hatine kirin, ji teslîmiyetê pê ve tu çare û gumana wê namîne xwe teslîm dikî û wiha dibêje ji İbrahim aleyhisselam re. Dibe ey İbrahim her qed xema nexwe bi tenêhiştinê tu caran Xweda ebdê xwe nahiyîrîne. Hacer rastî jî tewekkül û teslîmiyetek bêkêmanî ji emrê Rabê xwe re dike. û ji jinê Müslüman re di vî warî de diyama Hacer rastî jî dibû nimûne. Pîrekek bi heqî li çolek riqî rûd, li çolek xalî ruhê xwe teslîmê Xweda kiribû. Di hemêza wê de sebiyekî mahsûmî biçûk got wê pêş de ji însaniyetê re biba serok û rêzan. Belê li çolek xalî pîrekek ji emrê Rabê xwe re teslîm bibû. Mişwarek derbas dibe temaşevanên hêja ava diyama Hacer diqede. Diyama Hacer ji xwe pirtir li kurê xwe yî biçûk li İsmaîlê xwe difikire. Ji ber vêna jî radibe li çola Mekehê li avê digere ji bo kurikê xwe. Li avê digere demek dirêj li avê digere dikinakê avê nabîne. Bêhêvî û bêguman dema got vedigere bakurê xwe dinere got kurê wê İsmaîl hingî ji bê aviyê di ber xwe dayê paniyê xwe li erdê xistiyî ciyê got paniyê wî erda lê ketiyî av jê pijiqiyê. Bi pişqandina avê av herikî cihok ji xwe re çêkiriyê li wê çola xalî dema diyama Hacer vê bûyera birewş, vê bûyera bihêvî, vê bûyera fewqil beşer yani olağan üstü got dibîne gelek kêfxweş dibe tê dixwaze pêşiya avê axê lê bide hev. Yani berbestekê li pêşiya avê çêkî deqene av badiye hewa nero. Çünkü li wê çola xalî bi rastî jî av jêr gelek bi qîmet bû. Ji ber vê yekê jî li gor rîwayeta dibêjî diyama Hacer ji avê re dibe zem yani biskin av disekine. Heta vî derbarî de hedîsek Peyxember aleyhissalatu vesselam heye. Peyxember aleyhissalatu vesselam dibêjî Xweda ji diyama Hacer re razî be heger pêşiya ava zemzemê berbest çê nekira û ji avêr negotiba zem yani ji avêr negota biskin av netsekinî ava zemzemê wê nebû babîr wê bi şeklê cihoka bi şeklê kaniya heta belkî bi şeklê çema wê biherikiya hemî kesan wê îstîfade jê bigirta feqat ji ber got ji zemzemê re ji avêr gotî zem yani biskin av jî bi emrê Xweda sekinî. A duê navbera got diyama Hacer di navbêna Sefa û Merwa di bloq li avê digeriya diçû dihat li avê digeriya ew navber îro jî heciyê gobneta pêkanîna îbadeta hecê dişin di navbêna Sefa û Merwa di bloq diçin û tên da got wê sunneta Hacer
ve yadigar Hacer bicam bikin, zinde bigirin, dibîra xwe dibînin. Temaşevanên hêja divê demê de divê hengamê de qabîla Cûrhûmiya li çolên Feran dijînîn. Çolê Feran, çol Lîstanî nêzî bajarê Mekke gonhalê hatiye avakirin. Duê demê de qabîlak bi navê Cûrhûmiya li çolê Feranê di hundir konûka de bi şiklê koçer dijînîn. Li gor rîwayeta dibêje însanên Feran Cûrhûmî bi tevgeran teyrên asîmana çûn û hatina teyrê asîmana tespît dikin got li çolistana Mekke av heye. Ji ber vê yekê jî hinek însanê xwe dişînin, digerin dema leqayî diyama Hacer dibin, müsaade jê dixwazin ji bo got ew jî werin li bawê konê xwe vegirin. Diyama Hacer müsaade dide wan, bi vî awayî malbata Cûrhûmiya ji çolê Feran piştî derketina ava Zemzemê tên li Mekkehê konûkê xwe vedigirin. Bi dirêjiya zaman xaniya ava dikin, avaya çê dikin, mehelek, mehelokek biçûk li Mekkê tê avakirin. Tabii divê demê de İbrahim aleyhisselam jî dem dem tê Mekkehê kurê xwe û pîreka xwe Hacer kontrol dike, tê pirsa halê wan, pirsa rewşa wan dike, wan ziyaret dike. İbrahim aleyhisselam çaxa çav li ava Zemzemê dikeve, dîsa bi talîmata wehyê cihê got Kabe lê wenda bibû, dîwarê Kabê xira bibû, asasê got İbrahim aleyhisselam bi destê xwe avêtibû, li ser wî asasî bi talîmata wehyê radibe ew û kurê xwe İsmaîl aleyhisselam dixwazin bi hev re dîwarê Kabê bilind bikin. Kabê li ser asasê İbrahim aleyhisselam, Adem aleyhisselamî godanî bû bilind dikin, dema got her du bi hev re diqedînin, her du bi hev re jî duakî bi rewş Xwedayê Teala dikin. Ev duayê wan temaşevanên hêja Xwedayê Teala di sûretê Beqera ayetên 127 heta 129 li ser zimanê wan wiha diyarî me dike. Bi navê Xwedayê Rehman û Rahîm. Hem di bîra xwe bênin dema İbrahim û İsmaîl bi hev re asasê beytê bilind dikirin. Bi hev re wiha digotin: Ey Rabbê me, tu ji me qebûl bikî, muheqeq her tu yî êgo dibihîzî û zanî. Ey Rabbê me, di nava wan de ji wan pêxemberekî bişînî, got ayetê te ji wan re bixwînî û wan hînî kitap û sunnetê bikî û wan paqij bike. Bi tehqîq her tu yî yên galib û yên mahir. Ey Rabbê me, tu me ji xwe re bikim mutî û ji zuriyeta me jî ümmetek Müslüman çêke û îbadetê me pêş me bike, toba me qebûl bik. Muheqeq her tu yî pir qebûlkarê toba û dilovîn. Belê İbrahim aleyhisselam û İsmaîl aleyhisselam dema got bi hev re Kabê diqedînin, li ser zimanê wan Xwedayê Teala vî duayê wan di sûretê Beqera ayetên 127 û 129 de diyarî me dike. Temaşevanên hêja bi bihirandina zaman, bi dirêjiya zaman ev duayê İbrahim aleyhisselam û İsmaîl aleyhisselam qebûl dibe. Xwedayê Teala ji zuriyeta wan pêxemberê dawiya zaman, belê Hazretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bi qasitî xelatî însaniyetê, xelatî tevê ruhbera dike. û ev duayê wan jî qebûl dike. Ji ber vê yekê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa xwe digotî, gotî ez duayê bavê xwe İbrahim aleyhisselam mizgîniya Hazretî İsa û ez xewna diya xwe Amîne me. Bi sedem vî duayê Hazretî İbrahim aleyhisselam. Ümmeta İslamê jî bi rastî bi sedem vî duayî her roj di nimêjê xwe de teşekkûrekê, spasiyekê, dilxweşiyekê diyarî
bavê xwe İbrahim aleyhisselam dikin. Belê nimêjê de nexasim di tehiyata de Allahümme salli barikî got em piştî tehiyatê dixwînin teşekkürek, spasiyek, dulxweşiyekê em xilatî diyarî bavê xwe İbrahim aleyhisselam dikin. Bi derketina ava zemzemê bi avakirina beytê nam û nîşanê bajarê Mekê bilind dibe. Pey derpey pêxember li pey hev tê neşandin nexasim Mekê di vî warî de riya kerwantiyê ji gelek pêxembera rikiriyê û di vî warî de ji tevê pêxembera re jî ji tevê davetwanê İslamê re jî rastî jî bûyê pêçoka tewhîdê. Çünkü Mekke ji gelek eşîr û qebîla re ji gelek malbata re ji gelek qewm û milleta re bi rastî jî bûyî wargebûna wê jî pêxembera di vî warî de pêşîvantî kirine. Bajarê Mekkê gelek dem û dewran derbas kirine. Gelek şer û mücadelê di navbêna qewm û eşîra de gopêk hatine bikar hatine dîtiyê. Ji bo vî bajarê pîroz Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz di dîsat suretê Ali Imran de wiha ferman dike dibêje bi tehqîq mala ewilî got ji bo însana hatiye avakirin Kaba li Mekkeyê. Ewa got pir mübarek û ji alemê re hîdayetê. Ev jî nam û nîşanê Mekkê carekî de şanî me dide. Kabe mala ewilî got ji bo xêr û qenciya însana hatiye avakirin. Dîsa Kabe mala Xwedayî got ji bo civîn û aminiya însana got tê da bên temînkirin hatiye avakirin. Bajarê Emînî got herb û xwînrijandin di sînorê wê de hatiye qedexekirin ciyê civîna li hember tevê küfr û şirk û nîfaq û mişraqa qiyamê yê. Bajarê Mekkê bi dirêjiya tarîxê re jî ev rewşa xwe muhefaza kirî û vê rewşa xwe heta roja qiyametê jî wê dîsa muhefaza bike. Bi rastî jî divê got Mekke, divê got Kaba Şerîf sembola yekîtiyê ne, sembola wekeviyê ne, sembola biratî û azadiya ümmeta İslamê ne, ciyê civîn û qongira Müslümanayî got derd û kul û kederê xwe tê de hil bikin. Nexasim li pirsgirêkê erdê xwe, li pirsgirêkê gelê xwe gol wê dera bigerin ciyê civîna vî rengiyê. Kabe dîsa tevê hêla dixwe dicivîne. Xusûsiyetek wê yê herî bi rewş, xusûsiyeta wê yî belkî herî bilind, got Kabe tevê hêla dixwe dicivîne. Fakat ew bixwe dîgel tevê hêla dixwe dicivîne ew sembola bêhêliyê yê. Yani hêl qism ji Kabê rûtinin. Ew berê wê li her hêlê yê fakat berê wê ne li tu hêlayî. Berê her hêlê li wê yî ew ê bixwe ne li tu hêlayî. Başûr bakur, rojhilat rojava, jêr jor tev lê dinarin fakat dîsa ew li tevê dünyayê dinarin. Li tevê dünyayê mêze dike Kaba Şerîf jî. Ber vî qasî ego berê weçê xwe didin Kabê, ego Kabê qibla xwe qebûl dikin û qebûl kirine divê got bi tevê hebûna xwe teslîmî Xwediyê Kabê bibin. Divê got ew rewşa Kabeyê got diyarî wan kiriyê, ew sembola Kabeyê got diyarî wan kiriyê li gor wê sembolê jîna xwe li dunê rast bikin. Divê got ji bil hêla Kabê qîmetê nedin tu hêla. Ji bil hêla Kabê berê weçê xwe, fikra xwe, ramanê xwe, mejiyê xwe bi tu hêla venekin. Guhdarên hêja em ê behsa anîna Pûtayî li Mekkê belabûna wayî li Cezîra Erebistanê bikin. Belê bajarê Mekkê bi rastî jî me gotibû riya kerwantiyê ji gelek pêxemberar kirî bûyî guzergahê tevê pêxembera. Gelê Erebî armanca hecê dihatine Mekkê pir hindik ji vê baweriyê xeberdar dibûn vedgeriyan welatê xwe bi vî awayî jî baweriya bi tewhîdê li çar etrafê Cezîra Erebistanê bela dibû. Yani duwarê baweriyê de Kabê Mekkeyê rastî ji berê de rewşek wê girîng heye nav gelê Ereb de
جگلی عرب ره بوی میناک تاوی باوری توحید جوی لسروی ارده بلا بوی اف باوری هر چو قاس دوی دمیده توحیدا ابراهیم علیه السلام زلال ند برقان دیاری انسان ند کرجی دیسا جی دمجی انسان adı hebuna kadar zinde digert. Yani ne dişt insan dmejiye wandı bawariye şirke küfre tevli bawariya tevhide bebe. Dve der hakidi imtiyazek Mekke'yi bilin lugori bajarı dünyayı brasti cehennet. Ne hasim li bagali Arap habu. Şu fillah u Yahudiye Cezire Arabistan'ı dijinin xoy kitabı peygamber bun. Yekini yavan bi tevhidi ji asası dinevan bu. Yani tevhida gid İncil edici, yan de Tevrat edici, yan de Kur'an'a piroz daji tu fark de nabe navan tu nabu. Tevhida tavaji yek bu farkat nabe navan de qad tu nabu. De zaman de bir farka bu. Zamanı mesela kitabı beryame de bir İbrani bun, de bir zamanı de bun. Dibe Kur'an Arabi hatı bir dağısın, de zaman dedi bir farka bun. Fakat işte de bavariye de gol serdi sakinin farkat de nabe navantuna bu. Bes fillaha jiber pefçuna de nabe naxade fitne u fesadiya Yahudiya go sereve dikşandın ev bavariya tevhide-i zelal bidirejiya zaman mensube van her du dinaji şoli kere bu. Jiber ve yekeji دوی demedi yani berya putu senemici varın Cezire Arabistan'ı bavariyek tevhide-i zelal bavariyek tevhide-i bırkandi gomerev bibejit nava gale Arab daha bu ne rastı. Gale Arab her çok az tevhide yakin dikirin şirk tevli ve bavariya xoy tevhide kiribun şeladın de xoy kitabı go naveon filahu Yahudi bun ev buxaji dvi varidi bişun damabun wan bixwaji bi hundir van kitabê xwe semawî muqaddes lîstibûn. Filaha mesela İncil tahrîf kiribûn, Yahudiya Tevrat tahrîf kiribûn, filaha digotin İsa kurê xwedayî, Yahudiya digotin Uzeyr kurê xwedayî, li muqabil vana müşrikê Mekkê jî haşa digotin melek keçê xwedan e. Yani baweriyek wiha vacî di nava gelê Cezîre Arabistanê wê demê de peyda bibû. Pêgirtiye van her du dîna jî di nava gelê Arab de cih negirtibû sedem vê baweriya xwe. Gelê Arab bi baweriyê sexte reşaş bêvac xwe tesellî dikirin. Eşraf û mezinê Araba ji bo muhafazakirina mal û meqamê xwe her carê berê gelê xwe, berê milletê xwe bi fikr û ramanek pûç û vala vedikir. Berê wan bi vî hawî van ramana vedikir û wan xewra dikir. Li gorî rîwayeta pût û senem baweriya bi pûta, baweriya bi senema, peristina ji pûta gelek dereng hatî Cezîre Arabistanê. Ego ewil pût anî Cezîre Arabistanê ji müşrikê Mekkê Amrê kurê Luhayê. Amr rojekê bi armanca ticaretê ji Mekkê diçî Şamê birê de li devera Belqayê leqayî qewmekî navê Amalîqa dibe. Diçî bawan di nerê mensûbê vê qewmî, gelê vê qewmî ji pûj tiştna re îbadetê dikin, tiştna dihebînin, sûretên li pêşiya wan in, wan sûreta dihebînin. Luhayê dipirsê divê gelo ev çi û çima wiha dikin. Serokê malbata Amalîqa dibêje ey Amir avana senemê me ne, avana Rabê me ne, em îbadetê ji wan li dikin, em wan dihewînin, dema gu em daxwaza baranê li wan dikin, avana jor de baranê ji me dibarînin, gu em dua dikin sihetê didin nexweşê me, ya pesnê pûtê xwe didin. Ev pesindana pûta gelek bi xweşiya Amrê kurê Luhay dişê. Amr ji selokê Amalîqaya re dibêje ez dixwazim û senemekî diyarî min jî bikin. Radibin jê ra senemekî bi rewş çê dikin, senemekî bi navê Hubel jê re çê dikin. Amr çendakî mişwarekî li bawan bi mêvantî dimîne, pişt re radibe tevlî senemê xwe yê Hubel ji ba malbata Amalîqa didire tê Mekkê. Tê Mekkê
سنم خوی بناوی حبل بگلی مکی ددن آسکرن وکه سلوک عمالیقیا عمر کره لوحی جی پسنه سنما دده وصفه سنما دده حباندنا سنما جبو دلبجینا خلقی بکشینه حباندنا سنما بروش تقدیمی گلی مکی دکی وی آوایی پوت پرستیه سنم پرستیه دناوا مکی دبجیه دکی شخوا بریا آنینا حبل تماشاوان نجات باجار مکی دی دو سنمه بناوی ایساف و نایله هبون اف هر دو سنم دی سالگوری روایتا پاشاروجه دی یعنی geçmişe دی خودیوان هر دو سنفا سنما قیزک و خورتک بون دبی وان ایساف کچا باغی بو نایلجی دبی کره زلامکی بناوی دیگ بو روژه که ev keçû xor hundur Beytullah di bê edebiyê dikin sedem bê edebî kiribûn Xwedayê Teala jî her da bi hevra dicih didike kevit xelqê mekê jî dibe ji bo got wan jî însana re bike ibret nexasim jî însanê wê demê re jî însanê piştî wê demê re bike şîret senemê îsav li ser girikê safa ê naîle jî li ser girikê merve danîbûn dibe demek dirêj jî İnsana lanet livan xwediyêvan her du senema dibaran û însanê piştî wan jî demek dirêj dibe şîret digirtin hemî kesan sûcê wan ji hev re digotin feqat dibe demek hat sûcê wan hat ji bîr kirin însanê Mekê malbata Qureyşiya û êgo pêgirtiyê Qureyşiya bû dibe hêvî ji van senema kirin wek malbata Emalîqa ev senem hebandin ji wan re îbadet kirin hêviya dua, hêviya sihetê, hêviya barandina baranê ji van senema kirin vî awayî piştî anîna Hubelî Mekehê senemê îsaf û naîle jî di bajarê Mekê de dibine du senemê resmî. Bi dirêjiya zaman sêsit û şêst senem di hundur Kabê de tê çîklandin. Nexasim li Medînê, li Taîfê û li tevê gund û bajarê Cezîra Erebistanê têvel put û senem têne çîklandin, hebandina puta, peristina senema re di nava gelê Ereb de dibe adet, heta hingî ev adet bi pêş da diçe, gelê Ereb dibe hebandina senema dibe kirin ruknek ji ruknê hecê. Heta gelek însanê gelê Ereb navê senema li kurê xwe li zarokê xwe kirine. Mesela wek navê Abdullat, Abduluzza, Zeydullat, Pelmullat avana navê senema bûn hingî senem dihebandin navê senema li kurikê xwe jî kirine. Belê temaşevanên hêja di bernama me de wextê ji bo bernama me hatibû veqetandin em hatin dawînga wextê xwe bi vê sedemê em ê xatir ji we bixwazin hetanî hevgîştina bernamakî din emanetî xwe dabin xoşiyê dibimînin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.